TV li her cihekê hînbîneriya me dikin. Di bernameyê evroke de em dê seredanekê bo taxê pêşesazî beyn. Dê çîne sînaê da bizanîn halê kirêkaran, halê amilan çawanê ye. Erê rojane pareyê werdigirin yan jî heftiyane ye yan jî heyvane ye. Yan jî nîv bi nîv şolê diketin digel xudanê şolî, van pirsiyara hemiya dê arasteyî kirêkara jî keyn, dîsan jî xudanê şolî jî keyn da bizanîn halê kirêkaran çawa ye digel xudanê şolî li taxê pêşesazî. Bîner bin ji bo vê xeleka taybet. Saet 9 8:30 meşûl hebin saet 8 dî hên. Zîka tên. A zîka tên. Tamam. Erê wala. Hîn xudan in yan jî amil in li ber? Na wala em amil in. Erê wala. Tu jî xalî her li vê? Bele bele. Ez jî amil im. Tu ke li ber vê mehelê Sabaxiyê çend amil şûl dikin? Xwedî em du ne. Du. Ha ez Hîn her du? Ha. Û xudan şûl diket? Xudan jî şûl ket belê. Ha xudan jî şûl ket. Ha. Tamam. Tu ke li vê amil çendê şûl dikin? Hîn nîv şûl dikin? Çawa ye? Am amê tista îştî me bi qot'ê şûl ken. Yanî nîv. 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 Ha bi qot'ê şûl ken. Bes ew amil xibre nebit bi zbu'ê şûl ket. Mesela zbu'ê 8 hezarin, 5 hezarin, 100 hezarin. Erê wala. Vê pitir li sînaê kîşkin ew in evêt nîv bi nîv şûl dikin yan ew in evêt ka heftiya wî 50 hezar e bi şêste bi çendê? Nîvî nîvî. Nîvî şûl ken qot'a. Bes me wextekî bît hosa nebû mane? Ne hû nebû. Belê zbu'î bûn. Hemî amil bû. Zbu'î bûn. Hemî zbu'î bûn. Vêga vê êk çêt piştî şarezat bîtin û bişêtin bi xwe mihelekî veketin? Êk çêt. Bes mişkile çi ye? Mihel nînin sînayê. Erê wala. Xalê eve çend e tu hosa şol dikeyî? Eve teqrîben du heyve, sê heyve. Û berî hingê te çawa şol dikir? Mihele bî. Ez ê Mîsil bîm, mihele bî. Xal tu ê baş î? Ser serê min ser çava xal. Berî nûke gote min eve ez 30 sal e vî şolî dikem ane? Belê belê. Çi şol e? Wala şolê dirayim şevta dikeyin. Çê dikeyin ew ê şikestî ew ê deng tê davît. Belê. Hegî em tadîn siyara me jî dengek jê te tam e li dev biraderî çênabî? Çawa çênabît? A ê baş e. Te çi bêjim sînaê hemiyê çend dukanê te wekî yê te hene? Xwedê ez tenê me. Îja tu yê giran nebî? Na wala baş in yanî. Te çend kirêkar hene, te çend amil hene? Min çi nîne ez tenê me. Hûn çî te kirêkar nînin? Xwedê şolê me yê bi zehmet e hemî kes neşê dîv evî diya me biket şol ket. Tu çawa fêrî şolî bûyî bîdayetê, destpêkê? Tu jî amil bûyî çawa bû? Xwedê birayê min ê mazin ev şola derê xistî. Erê wala. Vê gavê ew ê mazin bûye ez ê mayîn. Tamam emir dirêj bî. Nûke çawa baştir e bo êkî li sînahê şol biket amil nîv bi nîv şol biket heftiyane bît? Xwedê seyda ke ê biçîk bît sibu'iyê şol ket. Piştî bi elim bît ca bi nîvî şol ket. Vê gavê gelek hene li emrê biçîk şol ken vêrê? Xwedê wextê medresê dikê min. Erê wala. Havîna gelekê tê. Havîna min şene belê. Şol e şolê hewe? Xwedê şolê kewer e. Tamam. Tu xudanî yan li vêrê hostayî çawa? Wala em nîvî şol ke. Nîvî şol ke. Em birayê têkin. Birayê têkin? Bele. Û mihel neyê hewe? Mihel ne. Tamam. Û ev ê çend li vêrê şol ken? Çend hostane, çend amil in? Dê em ew hosta ez nîvî şol dikim. Û xal tu çawa, tu çendê werdigirî, tu çawa şol dikî? Em her du bi nîvî şol dikeyin bi xudanê mehelî. Nûke eger êk hate vêrê, hîn dê ka çendê wergirin? Dê nîv bi xudanî bît nîv bo hewe? Belê, belê. Û pitir nûke li sînaê kîşke heftiyane parê xwe werdigirî yan nîv bi nîv e? Çawa yanî? Bijîn pitir amil nîv şol diken yan jî pitir heftiyane hema parê wî dê de tê. Xudan dê par. Nîvî şol diken. Bi heftiyane kêm e yanî têra kesê nake di vê gavê ne wekî berê ye. Şol jî gelekê kêm e. Tiştî berê nîne. Vê gavê axlebe bi nîvî şol diken. Ev e çend e tu vî şolî dikî? Ev e 20 e, 20 sal e. Emrê te çend e ma? Manê wextê ez hatîme vêrê ez gelekê biçûk bûm. Sînaa ev her du mirabe'e bi tenê bûn. Vê gavê ew mezin bû gelek. Hingî amilî bû hema parekê kêm da dete te? Hingî amilî bû û berî nihe jî xelk dihatin da bêjin hema ev e kurê min li defte bes bi elimî ne bêy pare. Bes vê gavê heke bête sînaê şûl ket, çî di karta firoşî çêtir e. Şolekê dî bi xwe bike dê pitir geh tê. Dibe biçîkî dikê min e li Sînayê. Biçîkî bi gavê dixînin. Alem bi gavê pitir eyalê xwe firê dikete xwendinê baştir e. Û tu birayê xwe meselen hîn êkî êkî çê dikin êk hisa bo we herdukan du hisa ji nî bo xwe danî. Em zanî em çê dikeyn vê gavê meselen hisek min û wî bi nîvî ye êkî jî em deyne xwe danî. Wisa bo hewe yanî baş e qet ye. Xwedê vê gavê hema teqrîben wekî dibêjim tedarî diqetiyêtin. Şûl ne wekî berê ye, siwareyê nî bûyn şûl nîne ji tî berê. Etal nînin, siware cidî din bara pitir. Ser serê min ser çava sax bî. Hîn li vêrê xudan in, hîn wek kirêkar çawa? Ne em xudan î. Tu xudan î? Belê. Tamam. Nuke tu xudan î çend li dev te şûl dikin? Em sê biray ne. Sê bira ne? Belê. Anku wê biyanî nîne? Nexêr. Tamam. Nuke li gelek erda amilê hey dê bi nîvî şûl ketin yan jî dê heftiyane de tê. Bi xudanê şûlî çawa baş e dîtina te? Xwedê nisbet vica mîne ser sani'ê, amilî. Heke hat û yê guhdar bit û şûlî wî yê paqij bit, mirov şê dikite hisse. Nîv bi nîv. Rey ev e. Bi wî jî baş e û bi xudanê mihelî jî baş e. Û nuke yê hewe şûlê hewe baş e, xelk xirab bûna sara çawa ye? Xwedê heta hedekî baş e. Hinde tesîra lê bû li dîf sarêt modelênî. Bes heta radekî baş e. Yanî ya hewe jî hîn ji ber ku yê di malê bi tenê ne we amil nînin hema êk hisa ye ya we ye. Ema êk e her wekî dibêjin em birayê têkin em gelek ev e teqrîben ji 85 were. Mihelê li vêrê. Bes ez bi xwe malê di 81 im. Bes her dikana me û elhemdulillah. Ez vê pisyarê kem yê sînayê lê diyar nake herekê dibêjtin ev e 20 sal e hîn her cihêl ne em jî bêne vêrê şûr. Bi Xwedê nisbetê wekî dibin birayê me li vêrê bi hosta bû. Wekî dibin em her berdestî bûn. Wekî min fetre ye ew dê çit neşit an dê wastit em li cî kar dikin belê. Siheta we her ya baş bî tu emir dirêj be. Memnûn dest xweş bî memnûn bijî tu sax bî ser çava. Li vir e ya pêtiviye kirêkar xalekê li ber çav werbigirîtin, dema xudanê şûlekî kirêkarekî li dev xwe bidete şûlî, amilekî bidete şûlî anku ew yê şûlê xwe emanetî wî diketin yan jî yê teslîmî wî diketin, pêtiviye ev kirêkarê henê ev amilê henê baş şûl biketin, Pêxeme çi da Xudanê şûlî jî di nava xelkî de hekî dibêjin simeteka baş û şûlekê paqij bo xelkî biketin. Di vî haletî de dema kirêkarekî şûlekê baş kir, pêtiviye Xudanê şûlî jî evî kirêkarê henê mukafee biketin, parê wî zêdetir biketin. Pêxeme çi ev amilê henê ji ber ku yê tiştekê baş diketin. Lê Ne çend amil şûlî pitir biketin û baştir biketin, li dev xudanê şûlî her wekî çi ne, parekê hosa nedetê ku jiyana xwe pê bete serî, mihtaciyet xwe pê bete serî, bi xwe peyda biketin, bîtin deh rojeka heyvekê dimînte li def û piştî hîngê dihêlîtin. Ji ber hindê her du temamkerên êkin, xudanê şûlî neşêtin dikanê bi rê ve betin eger amil nebîtin, digel hindê jî amil jî neşêt şûl biketin eger xudanê şûlî nebîtin. Her du temamkerên êk û du ne.